Ez ê yekser biçime bajarê Stenbolê, Rawîn Stêrk wê li gel me be. Bêguman em gelek caran rojane em behsa rewşa aboriya xerab dikin. Xelkê asayî her çiqasî dikevine bin bandora vê xerabiya rewşa aborî, penaberê ku li Tirkiyê ne du car, sê car, çar qatan zêdetir dikevine bin bandora xerabiya rewşa aborî û tunebûnê. Rawîn wê ji me re balê bikişîne ser vê yekê, bi taybetî rewşa penaberan. Rawîn, kerem ke em têne cem te, penaber bi çi awahî dikarin di vê rewşa zehmet de ku hemwelatiyê Tirkiyê bi xwe ev qas gazin dikin, wê demê gazinê penaberan çi ne? Hêvîdar Dembaş, Ya rast gazinên penaberan êdî tenê ew e ku karibin cihekî bibînin serê xwe dînin binî û zikê wan jî têr bibe. Ji vê bêtir daxwazeke wan êdî nemaye ji ber ku êdî ew her du xal jî ketine metirsî. Ez ê niha rewşa malbatekê ji we re vebêjim. Em niha li kulîna wê malbatê ne. Ew demeke dirêj e weke te jî gotî em behsa rewşa xirab ya welatiyên Tirkiyê dikin ji ber aborî lê welatiyên ku ji Sûriyê hatine ji Rojava hatine rewşa wan gelekî gelekî xirab e. Ev malbat malbateke ku ji vê derê beriya 10 salan hatine xwe spartine Stenbolê beriya şeş mehan hêvîdar em carekî din hatibûn vê malbatê Me raporek li ser rewşa wan çêkiribû lê li gorî agahiyên ku du rojan berê gihîştine ber destê me, rewşa malbatê êdî gihîştiye asteke gelekî xeternak û jiyanî. Ji ber vê yekê em careke din hatine. Em ê him behsa malbatên rojavayî bikin, ew çawa dikarin debarê bikin bi çîroka vê malbatê. Hêvî Hinan, xwişka min merheba. Hêvî Hinan. Ewa 10 sal in ne tu 10 sal in li erdê nikarî rabi ser xwe. 10 sal in felc e yanî ji ji navê berjêr nikare rabe ser xwe. Bi vî halî dijî. Pênc keçê wê hene du du zewicî ne. Du du jî weke hûn dibînin temenê wan hê biçûk e û yek tenê dixebite. Di malê de Keçeke xwişka Hêvî dixebite. Ji ber şert û mercên giran beriya 15 rojan reîsê malê jî êdî hew kariye ji vê rewşê bibîne yan jî em bêjin di nava vê rewşê de bimîne terka malê kiriye çi ye? Bira xwişka me bi xwe halê xwe bibêje. Em cara pêşî em hatin cem te wê çaxê çi bû anha rewş çi ye? Hûn bi xêr hatin saeta giya xweş bê. Wextê hûn hatin ba min, saeta giya xweş hatin min re îlac kirin, der kirin. Ez yeweş weş elhemdullah ez rabim ser xwe, yeweş weş ez dimeşîm. Xwedê kir ez ketim xarê, lingê min şikestî bû vi derê. Ez çûm xestê, ez hatim heta niha tiştek ji min fehêm nakin. Yanî ez destê alemê gî macik min li min re yardim kin. Ez ber keça xwe yanî dişewitim. Keça min dibêje ez vî dixwazim, vî dixwazim, ez nikanim. Ez hîvarî nikanim razim. Derê min dêşin, pişta min dêşê, sînga min niha dêşê yanî her darê xerabtir dibe ê min. Ez nikanim herim textor tehelîla çêkim ema bi min re tune ye. Zilamê min yanî ez loma jê nakim yanî zor acizî acizî malê hîşt û çû. Yanî bi istê min cî zarok hene em nika ez nikanim xidan kim ma ez ê xaça kim kê ez xaça dikim Xwedê û xêrxwaz e mila werin halê min bibînin mila bi çavê xwe bibînin cem min kursiyê elektrîkê ez yanî ez aciz dibim ez derim derve ez dixwazim bîna Xwedê bîn kim ez aciz dibim birayê min ez îvarî nikanim razim qasî ez dêşim pişta min dêşê û kezeba me dêşê kezeba min yanî bi zarokê min gelek dişewitê. Ma debara we hûn çawa dikin? Keçeke te dixebite, çi qas pere distîne, kiriya malê çi qas e, hûn çawa debar dikin? Çi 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 dikeve destê we û çi diçe? Keça min pênc û nîva dibêje û kî dixwaze min li werin bi çavê xwe sekin yanî elhemdullah halê min î tê xiyan min li ji alemê hemî yanî pirs kin. Zarokek min dişixile pênc û nîva dibe. Ez du milyar disidî didim Nasî Xanî. Hehe û 1200, 1300 ez fatura didim. Min re 1500 dimîne, yek cara 2000 em pê dixwin vedixwin. Keça min dibêje ez vî dixwazim, ez dibêjim ya keçika min em nikanin. Yanî xarinê dixwazin ez nikanim jê re wînim. Niha Cenet şeş salî ye, lazim e here mektebê lê nikare here. Înas jî temenê wê çi qas e emrê wê? Dew dide. Ew jî 12 salî ye. Ew jî tu nikarî biçînî bişînî mektebê. Çima? Ji ber ku li we dinêre. Ez nikanim. Yanî ji min re qedehek av nîne ez tî dimînim, ez birçî dimînim. Min dibêje hemamê min tîne, cilê min li min lê dike, li diya min dinere ez nikanim û ji medreseyê ji min re alamîş dikim dibêje illa tê bişîne. Ez nikanim bişînim. Cene cem min ê biçûk e digrî dibe yadê ez yarim medreseyê ez nikanim. Ba defter dixwaze, qelem dixwaze ez nikanim. Anha perê ku dikeve nava malê dema em hesab dikin tenê hûn dikarin rojê du nanan bistînin bi ew perê ku dimîne. Hûn yanî zikê we têr dibe hûn dikarin sê danan xwarinê bixwin ewa. Na wallah, na wallah birayim, na wallah û billah em nikanin. Ez vê re digirim edim yadê keça min her û te nane xwar em bêlin roja din ez nikanim. Keça min di qey dibe ya dê dilê min hana dixwaze hana dixwaze wek zarokê xelkê digirî dibêje çima dayika xelkê gî dimeşe çima tu li erdê yî ez jî dixwazim dayika min min bibe min wînê cila ji min re bikire ez nikam cila jê re bikirim birayê min. Mektebê re çi dibêje dema zarok terin mektebê? Digirî dibêje çima zarokê giya diçin medresê çima tu min naşînî ez nikanim birayê min. Hêvîdar, beriya pênc şeş mehan dema em hatin vê derê, piştî ku me raporek li ser vê mijarê çêkir, gelek xêrxwazan seredana malbatê kirin, demekê alîkariya wan kirin, heta hinên em bêjin xêrxwaz hatin xwişka Hêvî ji bo ku karibe rabe ser xwe û fîzîk tedawî bibîne, alîkariya wê kirin. Pêde pê rabiye ser xwe jî lê dema rabiye wê navê de ketiye xwe rê lingê wê şikestiye ew maye. Piştî ku em hatin şûnde tiştekî din çêbûye binirin ew jî dayika xwişka Hêvî ye, dayika Heyat e. Ji Efrînê 15 roj berê mêrê wê jî wefat kiriye li wê derê xêrxwazekî ew li erebeyekê siwar kiriye û heta vê derê şandiye. Ew jî nexweş e. Torbeyek jî derman li ber e. Lazim e here bijîşk carekê din tedawî bibe. Lê derfet bi vî rengî ne. Dayê derbasî be. Tu hinekî ji me re behsa nexweşî xwe bike û daxwaza te çi ye ji ewê ku niha te dibînin? Merheba keko çi ye halê we? Ez li Êrfînê bîm xelkê xêrê xwe li min û kalê dikir me dixwar me vedixwar. Kalê min wefat bû kesî min nema ez li orla xwe mam li hewş tune filan tune. Ez jinik nexweş im dihe sal in. Rabûn xelkê got kî te ye? Min got qîzik min şelelî heye li Stenbûlê ye. Xêra xwe kirin e kirim mokînê e gotin vir. Ê hatim wed'etê keçê min hîn ji min xerabtir e. Ê do pê dîsa mêrîkî weke gotî dî arta nefesê me bi şev teng bû e rokirim e sav kimlîk tune ye der tune e birim xêra xwe wekê we. E birim got qesere darûrî gerekê te ye. Ê elê xistin me gotin ji te li deriya rûniştin min xwe çekir xwedê we bo. Hûn kê jî li min sekin hûn kê ji te îlac kin qesere çêkin min re dîsk sê dîsk hene şari'ê e nikom bimeşim. Nîheîyen. Ya mokîneke werî pîşê qêpe min rokin têkinê wekî din meşê e nikom sê dîsk min re ne û ling e nikom bimeşim. Da saeta we xweş. Sax be. Hêvîdar, rewş bi vî halî ye, binêrin du nexweş li erdê ne. Înasa donzdeh salî ku diviyabû niha li mektebê biya yan jî qenebe li nava hevalê xwe biya, nikare ne here dibistanê, ne here karekî bike, tenê dikare di nava malê de li van her du nexweşên li erdê binêre ka were ba me. Ew jî Cinet e, Cinet jî şeş salî ye û weke wan dibînin yanî gore jî nînin di lingan de. Wekî din jî dixwaze here mektebê, hevalê wê dema terin mektebê di pencera malê re lê dinire di wan digirî. Ji ber ku dengê te niha qut bûye nayê min, ez dibêjim ku li Stenbolê bi taybetî li bajarê mezin yên Tirkiye bi dehhezaran bi sedhezaran malbatên rojavayî yên ku tevahiya Sûriyê hatine vê derê dijîn. Niha xwedî xanî li bo malê jî gotiye yan ez ê zêde bikim yan jî hûn ê derkevin di nava çend roja de îxtîmaleke gelekî zêde ye ku ewana bê xanî jî bibînin. Rewş li ber çavan e û di nava şert û mercên giran yên Tirkiyê de jî em bêjin koçber û penaberên ku ji Rojava û ji Sûriyê hatine di nava rewşeke gelekî xirab de dijîn. Êdî em dev jê berdin tiştên ku li derva bo Destê alîkariyê bigihîje wê malbatê Rawîn Stêrk ji bajarê Stenbolê li gel me bû.